Bu yaralardan biri de başörtüsü mevzusu. Piştî pêşniyaza yasaya azadiya serpoşê ya serokê CHP Kemal Kılıçdaroğlu, banga Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan bo guhertina destûra bingehîn, rojeva siyaseta Tirkiyeyê. Hefteya borî bi seroketiya Wezîrê Edaletê Bekir Bozdağ, şandeyek ji AK Partî bo guhertina destûra bingehîn li parlamentoyê seredana MHP, CHP, Partiya İ û HDP giribû. Seredana AK Partî bo HDP, vek pêngavek erênî ji AK Partî bo HDP hat nirxandin. Piştre şîrikê Netewperestiyê desthilatê MHP jî got, ew seredan pêngavek asayî û rast e. Li gel van geşedanan pirseke nû derkete holê. Piştî demeke dirêj ya pêwendiyên xirab di navbera HDP û desthilatê da, seredana AK Partî û piştgiriya MHP bo ev seredanê çi wateyek heye? Erdoğan, Cumhur İttifakı bütün eylem ve söylemlerine rağmen gerektiği noktada yine masaya oturabilen kendisi oluyor. Bakın şimdi HDP'nin Millet İttifakı'na verdiği bir destek vardı yerel seçimlerde ve bu aşamadan beri 4 yıl geçti. Neredeyse 4 yıldır hala yan yanayız veya görüşüyoruz veya biz HDP ile değiliz, HDP asla bizimle bir arada değil söylemlerini duyuyoruz. Seçimlere çok az kalmış, genel seçimlere 7 ay var şurada. Opozisyona Tirkiye, aciziya xwe ji geşedanên di navbera AK Partî û HDP da bi rêya daxuyaniyan diyar kir. Aliyên nêzî hikûmetê jî bal dikişînin li ser ev helbesta opozisyonê. HDP'yi masaya kabul etmeyen ancak Opozisyon naxwaze li gel HDP li ser masayekê rûnî, lê dixwaze ji HDP sûdwer bikirim. Gel van nekokiyan dibînim. Li gorî rapirsiyên me nêrîna beşa meziniya Kurdan ew e ku li Tirkiye tenê Erdoğan dikare kêşeya Kurdan çareser bike. Proseyeke duyem ya çareseriyê neyê çarekirin jî gelek şîrovekar bi bawerin ku desthilat bi beşdarbûna MHP jî di siyaseta Kurd de nexşereyek nû didane pêşiya xwe. Bi evreyê piştgiriya HDP bi temamî nestîne jî dibe ku dengên Kurdên ku ji AK Partî veqediyayî ji paş ve bistîne. HDP li gel rexnekirina desthilatê deriyên bo danûstandinan vekirî hêlan. Tavanbarkirina HDP ji aliyê opozisyonê ve aliyê HDP aciz dike. Li gorî rapirsiyên civakî jî veqedîna HDP û denkderên Kurd ji opozisyonê di hilbijartinan de di bi serkeftina desthilatê bixwe re bîne. Nalîn Dirî, Kurdistan 24, Ankara.